Xortekî Kurd ji bo ku xerciya xwe derxîne hespanda de kirê. Li bajarê Amedê xortek 20 salî li navçeya Navsûrê de du hespên xwe ji bo geştyaran dide kirê û bi vê şiklî xerciya xwe derdixîne. Li derdorê Sûra Amedê de geştyar hem bi peyatî hem jî bi hespan temaşeyê ciwaniya Sûrê dikin û di nava Sûrê de digerin. Xorşî geştyaran bi hespên xwe digerîne û perê xwe qezenç dike. Diçî Hezreti Süleyman wan digerînê turîst santê wan dikî ser espan xora haşra xwe top dikî keke me mer alîkarî dika. Xwedîkirina hespan zor e? Xwedîkirina hespan awqa zor nina cana deft dikirina parê binê wan paqij dikî binê wan zî zor e. Na dibî pêş tînî qasê 5 metre ye 5 metre dibî 5 metre tînî fotoğrafa wî cana dikişînin. Xort bi tev birayên xwe şeş hesp xwedî dikin. Wan hespan jî ji bo karê geştyariyê bikartînin. Her roj du hespên xwe di nava navçeya Navsûrê de bi pereyekê kêm bi heqê xwe weka ku bide kirê dide geştyaran. Şeş hebe semeye ya du heb siyeke av küçük. Na şeş heben cana avana du heb derdixê avana aqilin û çar hebzî hundirê okan zozanan öktiki digerînî. Sen ahlaklı, erdemli, dürüst, adaletli bir yöneticisin. Xortên Amedê bi hostetî hespan dajon. Hinek geştyar jî ji hespan ditirsin û swarê hespan nabin. Hinek jî swar dibin. Hinekên wan jî bes hevserê hespan digirin û wêneyan dikişînin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.